Ey mirovahî! Ev karê gaxendê nîne. Karê gaxendê ji te re jî merheba. He kalo tu çima ser riyê xwe tirş dikî wî? Kalê xelqê serê salê nav mala digerin tu hatî li vê derê te xwe daye xwarê te çima mehdê xwe sa tirş kiriye lo? Ê kuro ma ez mehdê xwe tirş nekim ez ev çi min va? Kuro ez mehdê xwe tirş nekim wê kê tirş bikê? Yaw ez ji êvara Xwedê ve nava vî gundî, nava vî bajarî kuç bi kuç, kolan bi kolan, mal bi mal el derya dixim ez bêm serê salê, binê salê Xwedê Teala aşîtiyekî û aramîkî bêxê vî welatî paşî wê malê tu dibêje qey ez meymunê bavê wa ma. Ne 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 ne. Ew ê kum sor hene, ew ê kum dûj. Hemî didine dû va zaro zej hemê hu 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 weke meymûnan e. Ya ma ez hêrs nebim kî hêrs bê? Ê tu jî bike hu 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 hu. Ma ez meymûnê wa me. Kalo bêna xwe fireke, bêna xwe fireke hele goyê xwe bide min. Na te behsa serê salê kir çi bû zanî meseleyek hat bîra min. Sal sala ku serhildanê dest pê kirî ew sal e. Erê Xwedê heq şehade qeş bîra min naçê. Ez li ber derê mala xwe rûniştme, min nigê xwe avêtî ser hev û ez çaya xwe vedixwim. Erê wela. Serhildanê daye dest pê kirin û şer dest pê kiriye û te pîk avêtiye ser pîkî çayê vedixwê. Erê. Yê nel şer xweş mêr e, yê nel govendê xweş şekirvan e. Kalo! Kalo, ez serî de te şiyar bikim. Ez di vê dinê de ji du tişta aciz im. Yek ji derewan, di do jî axaftina me bê birîn. Zanî? Di. Çima qey mirov di serhildanê de mirov çay venaxwê he? Serhildan min da destpêkirin min. Ez çûm min got me serhildan da destpêkirin. Ez vegeriyam keç û xortan min got keç û xortê Kurdan ber xwe bidin. Çi dibe bila bibe wê dawî bi heybet be. Te ev peyv got. Alo, zêde tev hev nede her kes zanê kê gotiye. Welle. Wellahî xweş xebere lê mişte ne bawer e. Alo. Alo ji niha û pê ve ez vê dinê de ji sê tişta aciz im. Yek axaftina me bê birîn, di doj derewa sisê yek awha pişta xwe bide min. Ez te ji niha ve şiyar bikim ha, ez te re bêjim. Ez çaya xwe vedixwim min dî telefona min got zir û zir û zir lê ket. Min got heyra di vê serhildanê de ev çi ye li min digerê? Ez çûm min telefon vekir min got elo, got xalê Şêro. Kurula min got tu kî? Got ez Jûn Sezar. Jûn Sezar. Erê tu nas dikî? Ma hingî telefon hebûn? Ya telefon tune bûn, yê bêrîka tune bûn lê bes yê mala hebû. Min got kerem ke Jûn Sezar qiralê Roma ye zanî. Min got kerem ke tu çi dixwazî? Got xalê Şêro divê tu anha werî vê derê got meseleyek pir girîng heye zanî. Ya min got mesele çi ye? Min got li vir serhildanê dest pê kiriye. Got ew jî qasî serhildanê girîng e zanî. Got divê tu werî vê derê. La min got telefonê de ji min re bêje. Got belkî telefonê me di dîlemê de bin zanî. Wisa negot min got wellehî meseleyek pir girîng e zanî heke nabêjî. Ê min got temam tu telefonê bigire nîv saet şû de ez li wê derê me. Keniye got xalê Şêro carna dibêje xalê Şêro mesela mezin dike ez dibêm hûn çima dibêjin. Got ku tî a ji Amedê çawa nîv saetê de werî Romayê. Ê la min got ka bigire û saeta xwe binêre ku ez nîv saetê de li wê nebûm ê gavê bêje. Te got. Erê min got lê kî bêjê? Kalo! Ez derewa dikim he. Peyvek derew ji devê min dernakeve. Xwedê heq şahid e. Wextê min telefona xwe girt ez derketim ber malê, mala min jî li Enzelê ye zanî. Ber mala min jî wisa te'tekî dûz e. Hetanî Xwedê qiwet da min, min kulma xwe bilind kir, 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 kir. Wala min li nava wî te'tî xist. Min li navê nexist, avekê tê re avêt. Tu bawer bikî 50 metre bi hewa ketî. Hema min xwe ser serî berê wê kaniyê da, di geliya da, di çema da, di newala da, di behrê da, min çû di serê traviyê re avêt. Ku da? Travî, travî. Li Romayê ew jî ciyekî ye wisa sê, sê hev rê tên li serê. Were bêje sêkuçka rê. Ha! Sêkuçka rê da min avêt kalo, tu bawer bike min lê nihêrî ez hey 1000 metre li hewa me. Ez wisa ser serî têm zarî el erdê bikem ez perçe werçe dibim. Ez, ez tu cara wisa neçar nemam. Min got ez çi bikim, çawa bikim, hema min çakêtê xwe derxist ji xwe re kir paraşût zanî. Wisa ez hatim min, min, min li saraya Jûn Sezar danî zanî. Min dî Jûn Sezar keniya got xalê Şêro, got çavê min li derî bû tu ji hewa de hatî, got Subhanallah. Jûn Sezar Subhana fêm kir? Herê herê fêm dikir. Min wî hîn kiriye zanî. Ez hêvî ji te dikim ka. Kalo! Wan sê tişta ji bîr neke a. Goyê xwe bide min. Min dî got tu bi xêr hatî min got çiqas wext qediya got 29 deqe û 35 saniye. Zanî ez 25 saniyeyê zûtir çûm wele got wele helal bê ji te re. Got ev çi baran bû te bi xwe re anî? Min got min serê tiraviyê de kaniyek der kiriye zanî. Min got wê navê kanikê kaniyê jî bikin Aşiqler Çeşmesî. Ne Aşiqler Çeşmesî. Kaniya Miraza her êvar were li wê derê raza ji hingî ve navê wê kaniyê bûya kaniya xoşewîst û evîndar a. Hela hela kalo tu çi xweş gotinê pêşiyan di ciyê wan de pêva datînî ya. Welle bijî ji te re bijî ji te re. Neyse min got kerem ke mesele çi ye got em herin jorê zanî. Em çûn goxanê Şêro got bes e êdî got em ji vê keşmekêşê bêzar bûn law got. Ya min got mesele çi ye mesele. Got ya salnameyekê ji me re ava bike zanî. Got hinek dibêjin salek deh meh, hinek dibên 11 meh, hinek dibên 12 meh e. Got hinek dibêjin salek 34 roj e, hinek dibên 32 roj e, hinek dibên 355 roj e. Got çarekî bîne ji vê yekê re zanî. Ji te re got. Erê ji min re got. Ya min got ew jî mesele ye. Min got deh deqe şû de ez amade dikim. Keniye zanî. Bawer nekir ku ez ê amade bikim. Erê Xwedê heq şahid e. Welhasil ez rûniştim deh deqa da min salnameya te hazir kir û danî ber wî. Min li berê xist. Kalo, çi bi xwe re xeber e? Zanî, min dî min salname, salname ser 12 meh û 365 roja sabît kir, zanî. Şeş meh li ser 30 roja, şeş mehê din jî ser 31 roja. Lê li gorî hesabê min salek rojek kêm dibê, zanî. Ez fikirî min got ez kê derê bavê min îca ez jî ji sibatê aciz im, zanî sermayê aciz im. Wala min rahûj rojek ji sibatê avêt. Min avêt rojek ji wê derê salnama te min dî Jû Sezar got xalê Şêro destê te sax bê, salnameya te bêqisûr e lê bes kêmasiyek wî heye. Min got çi ye? Got gere navê min jî salnamê de hebe. Kurulan got çi îşê navê te di salnamê de min navê xwe nekiriye ez ê navê te bikim. Got xalê Şêro ez qurbana te me. Got salnameya Romî ye got bila navê min tê de hebe ez jî derbasî dîrokê bim. Zanî giriya hinekî ez ber ketim. Min got temam temam. Min rabû navê meha hefta kir Jûl. Zanî? Jûl, erê jûl. Biyanî jê re dibêjin jûl. Erê. Xwedî heq şahid. Musa kir kêfxweş bû, salname te li bajêr belav kir, navê re deh deqe derbas nebû. Min hêrî wa Agustosê pozbilind ji wê de qêrîn pê ketiye û tê. Eynî weke norê coreka evê biharê hene ku têxwarê terve xwarê orênî qorînî wa dikevê. Eynî wisa orênî û qorînî pê dikevê. Ez derketim ber derî got, got kuro Agusto çi ye derdê te çi ye? Got xalê Şêro eyb nîne ji te re. Got, got Jûl Sezar got qral bê, got ez jî qral im. Got çi ji min wî post kir min got kêmtir e he. Got çima navê îsalnamê de heye yê min tune ye. Got rola min gotin merivî însanî min got, got na ez jî qral im gere navê min jî. Min got ulan ez jî qralê qrala me. Zanî erê. Alo! Min hêrs neke wan sê tişta ji bîr neke. Min nihêrî, min nihêrî wê pevçûrek mezin derkevê min got yaw nelet bê li we zanî. Min rabû navê Agustosî jî li wê kir. Agustosê me ew jî li wê kir. Li Qral Agusto kir. Salnamê. Herê salname me ew me jî da ser wî kêfa wî hat û çû. Pênc deqe şûda min dî dîsa dûman ser serê wî radivê hat got xalê Şêro got ez bikuşim ma ji wî halî çêtir nebû. Te got ez te ez bêşeref kirim ma ji wî halî çê. Kuro law çi bûye çi ye mesele çi ye? Got çima meha li ser navê Jûl Sezar 31 roj dikişînê ya min 30 roj dikişînê? Zanî. Kuro law min got ev salname got gere ya min jî bê 31. Kuro ez rokê ji te re ji ku bînim? Çav berî sibatê daye. Rojek jê kêm e. Divê xalê Şêro divê ji sibatê ji xwe wayê rojek te kêm kirî. Ha yek ha di do çi ferq dike zanî? Ya min hêrî ya ya ez ê xwe bikim hevalê wan ya jî ez vê meselê nikarim derkim. Min rabû rojek jî ji wê derê xist me ew jî danî ser wî. Zanî? Ji sibatê. Me ew jî sibatê avê. Çav berî sibatê dane ez heftekî ne ji wir bimîne ê sibatê xilas bikim. Welhasil ez zêde serê te neêşînim. Yanê ji wê rojê ji wê rojê hetanî niha tiştê hatiye serê sibatê nehatiye serê mêşkê. Sibat ji wê rojê hetanî niha nikarê pişta xwe raşkê rast kê. Nava 28 û 29 de diçê û tê diçê û tê. Ê ne beredayê gotine sibatoka dîn geh har e geh sar e. Erê, ji ber ku kêm e har e zanî? Erê. Werhasil, min got bi xatirê we ez diçim karê min xilas bû, Jûl Sezar got xavê piyê min got welehî me ji bo te şevek amade kiriye li Qolezyomê gere tî şev mêvanê me bî. Li ku dê? Li Qolezyomê ciyekî wisa arena jê re dibêjin. Ji ku ro bêje weke bênderê gund ferah li o meydan e. Ha saeta te xweş mîna bêhderê ye lê bes ciyê temaşekirinê jî heye zanî? Em li wê derê kom bûne gladyator hene hene 300 kes. Kuro bi hev ketine qêrîne wehşîne ho ho. Şêr hene piling hene kuro de Hirç hene, rovî hene. Tiştekî ku tune bê tune. Ya min got ev karê însan e ya. Min got ev karê mirova ye ana ana hûn çi zewqê ji vî tişta digirin zanî. Di nav wan de yek heye zanî hema kî tê ber wan têk dibê. Kî tê têk tu bawer kî belkî hew 37 têk bir. Navê wî Spartakus e. Zanî hema kî tê. Ya min herî pir zora min çû. Hema ciyê xwe da rabûm aliyekê min jî Jûl Sezar aliyekê min jî Augusto rûniştiye. Ez çawa rabûm ew jî rabûm. Got tu çî daşîrê? Min got na çim arenayê. Mûsa nego bi çîmê min girtin gotin xalê Şêro ew de hemî qatîl in nizam mêrkuj in çî jê te heye li wê derê. Min got min berdim wan. Anî ez hêrs bûm. Hêrs bûm ez rabûm ser xwe min teqle da xwe teqlekî du teqle sê teqle çar teqle pênc teqle min li orta arenayê da. Min li orta arenayê neda min piyê xwe hal hermiyê xist wiha nekir dûmanek rabû. Çav çavan nabînê zanî. Her kes wenda bûye min nav wê dûmanê de aha destê xwe daye pişta xwe aha. Ez xwe nalivînim zanî. Yanî tu nahêlê ku av di ûrê te de bileqê. Hela wela ya bijî ji te re wela av di hûrê min de naçî wila. Ez aha sekirî me nesa dûman mûman ji holê rabû min dî ew gladator hemî bi mertalê xwe girtina û aha li hemberê min min dorpêş kirine. Spartakus jî li wê derê ye min got Spartakus tu sêsir hevalê xwe ez tenê. Zanî. Te got. Erê min got lê kî yê bêjê wî vê te got. Alo! Wan sê tişta ji bîr neke. Werhasil ez zêde serê te nehêşînim. Min dî wisa ji merivê xwe re dasekin got Spartakus got ez û te tenê. Ê min got tu zanî. Min destê xwe dayî pişt xwe ew çiva didê xwe çû û mertalê xwe di vir re divê di wir de derdixê çinda didê xwe nizam tiştê ecêb dike tu zanî. Û hevalê wî jî wisa ew gladyatorê din a jî li mertalê xwe dibin hû! Yanê wisa dikin di hêla psîkolojîk de min têk bibe zanî. Ê ez têk diçim. Ez qe rewşa xwe xira nakim ez oha ji xwe sekirîme. Pir zora wan çû zanî. Tu netirsayî? Na ez û tirs. Ez şêro me şêro me tirsim. Min dî wisa min dî Spartakus çindek da xwe yek di do sisê çar pênc min ser xwe nihêrî heye sed metre ser min re sekiniye. Şûrê xwe oha pê girtiye. Camêr niyeta wî ew e bînin serê min rakê zanî. Ez lê dinêrim wisa dikenim. Jû Sezar Jû Sezar ji min re dibê law bireve bireve. Ez direvim ez evê revê me. Wala me dî Spartakusê te hat çawa şûrê wî serê min negirt min bi herî tiliyê xwe hat şûrê wî girt. Xwedê Xwedê heq şahid e. Hetanê Xwedê qiwet da min min got. Min got çilay. Min sîlehek li bin goyê wî nexist dora hev vegeriya vegeriya got gurem li ber min ket. Ya min lê nihêrî zilamekî ji vir dikişê hetanî wê. Weke patlakî mêran zend û bendê wî bûn. Kuro hêtek wî la çîmikek wî heye hemî qasî laşê te. Ez ber ketim. Zanî ez pir ber ketim. Allah Allah. Ana dibim belkî û divê ez derewa dikim. Wellahî peyvek derew ji devê min dernakeve. Ez wisa ha ser de rûniştim ez ber ketim zanî. Ya min got tu ji xwe fedî nakî, tu ji laşê xwe fedî nakî. Min got hele halê xwe, şexsê xwe, min got law hele kiçek bi kincal xwe kir kincal. Hema tiştek dane avê dere xwe tenê girtine wekî din ezî ne zanî. Min got law ne eyb e ji we re hele li xwe binihêrin. Min got gel li we temaşe dike, kêf dike hûn jî bi hev ketine hûn hûn hevdû dikujin min got hûn fedî nakin zanî. Min got gava hûn bibin yek hûn kî dikare li pêşiya we bisekine he? Min got bes e êdî koletî vê koletiya hanê hetanî kê derê zanî? Wisa nav çavê min dinihêrin. Min got hetanî hûn nebin yek hûn ê herin yek bi yek. Camêra wisa got, min ça wisa negot peyva min ket serê wî. Çavê aha fire bû li dora xwe nihêrê li wan kesê ku wan temaşe dikê, li hevalê xwe nihêrê li min nihêrê. Hema min dî bi destê min girt û maç kir. Ew gotin ya te bû? Ya gotin ya kî ye kê ye? Tiştek çi? Pêşiya gotina te tê. Ez te re dibêjim min serhildan dayî dest pê kir ew got. Were were rûnî bide. Min çawa jê re nebî min ew gotin got min got hûn nebin yek hûn ê herin yek bi yek keserê camêr zanî. Yê me 40 sal e em dibêje heke hûn nebin yek hûn ê herin yek bi yek ad vî goyî re diçê ad viya re derê. Zanî. Welleh billeh Pişra pişra ez vegeriyam min xatir ji wan xwest ez hatim heftekî navberê de derbas bû zanî xeberek ji min re hat. Got Spartakus û hevalê xwe 300 hevalê xwe got serî hildane got têzek nikare li pêşiya wan bisekine lo. Şoreş kirin. Ha şoreş dane dest pê kirin. Bi xêra min bû ha. Welle! Rû Bibeke derewa Werhasil ez vegeriyam cîranekî min hin 15 roj şûda min dî cîranekî min hat got xalê Şêro xalê Şêro tu zanî li Romayê çi bûye? Min got çi bûye? Got salnameyek ku te çêkiriye got sersal ji Nevrozê anîne sêzdeh çilê. Ew Agustosê bêmirad heye yê bêmirad. Wî wisa kiriye. Ê wisa nego ez dîn û har bûm. Ez çûm Romayê min min Roma şewitand û ez hatim. Roma te şewta. Erê bişewta lê kê şewta? Peyva min dubare dike ya. Pêşiyê Kurda ne beredayî gotine. Ji xwe re kîsogir e, ji xelkê re masîgir e. Ha mesela şêr e. Here lo. Alo! Yanê tu dixwazî ji min re bêjî ez bo xelkê xwe kûsîgir im, he? Ne min salname çê nekir ji Kurda re. Min salnameya medan çê kir. Min got hûn ê hefteya yekemîna Edarê de roja çarşemê min got wê zarok riyê xwe tenî bikin û li nava mala bigere yê bên serê salê, binê salê, Xwedê zarokekî bide vê malê min got ê şîranayê berhev bikin. Ne wilo tê gotin. Bijî serê salê, binê salê Xwedê yekîtiyekî û aşîtiyekî bêxî vî welatî paşî wê malê. Ha, yanê divê ez ji te polîtîktir im ha. Herê kal. Min got hefteya duyemîna Edarê de roja çarşemê min got hûn ê xwarina serê salê çêkin, hûn ê darikekî an jî morîkekê têxin nav, hûn ê li hev bela kin, ew darik an jî morîk ji kê re derketibe hetanî saleke din ew dibe sermiyanê malê. Hefteya sêyemîna Edarê 21 Newrozê de 21 Edarê de zanî şev û roj wekî hev lê tên, hûn ê sersalê pîroz bikin. Ma min çê nekir. Min çê kir, perçeyê yekemîn got bila sersal Edarê de be. Perçeyê din ji bo qicixtiyê got bila Nîsanê de be. Perçeyê din wek mîsîleme hetanî Edarê çû, hetanî hetanî Gulanê çû. Ê ez çi bikim ya? Çi bikim? Nabê gava yekî tu tune bê, nabê, nabê. Ê ka welat? Ê ka welat? Ka yekîtî? Ê ka welat û yekîtî? Ez jî wî dibêjim. Wî. Ez hêvî te va dera. Kalo! Kalo were kêfa xwe xira neke. Tu rojek şaş derketî. Kuro îro sersala me îro nîne, nîne. Tu were sersala me de derkeve nav mala bigere. Heke kê derî li te venekir, kê paq li te nekir, tu bêje ez ê gazî xalê Şêro bikim ka çawa derî li te vedikir. Tu were. Serê salê, binê salê, Xwedê yekîtiyekî û aşîtiyê bêxe vî welatî û paşê hemî malê. Ewa.